لسر مجاره زیدت رادواستم جهجای تحسین سفر نویسکار و چافدر سیاسی دپرسم. هند زانن لباکور کردستان لپازدای تباخ سال 1984 پکیکی به دروش من کردستان که سر بخود دموکراتیک و مزن دست به خبات خوین چکداری کر لدجی ارتشا ترکیه. گلک آلین دی هبون ین سیاسی چما تنی پکیکی هاته پیش. و چاخه روشا باکور کردستان و ترکیه جبو کردان چوابو و روژا افروکه چوایا جبر که هون شارزانه هوا گلک لیکونین لسر هلدان و برخودان کردا کرنه هون دکارن بکرتاسی بحثا و فرقیه بکن یا پیشی 39 سالا و روژا افرو دخباتا 39 سالیا پکیکی لیچیا چه به دست هات لسر مافین کردان هجای تحسین هون گلک بخیرات کردستان 24 جکر ما خو اگر یکم برصف ام جوی دست بکن پیشینی 39 سالا چوابو افروکه چوایا در انجام این 39 سال انخابات جالیه پکیکی لدجی ارتشا ترکیه چه دست کفت جبو کردان به دست کت طبعا راستی پیواجوها پکیکی دست به شر چکتاری کریه او پیواجو باش کرده به آنالیز کرن چونکه پکیکی سال 1984 da dest bi şerê çekdarî kir. Yani piştê darba leşkerî, darba 1908 li Tirkiye darbekî leşkerî pêk hat. Piştê darba leşkerî PKK piştî 4 sala dest bi şerê çekdarî kir. Divê derede milat darba leşkerî ye. Çünkü beriya darba leşkerî li Kurdistana Bakur siyasetekî Kurd siyaseteki pır rengin ve pır dengin heye. Yani gelek siyaset ve hizb-i Kurdan hene bana hem Ali kadroya da hem Ali kitle de gelekçi devlemendin. Her çıkas miraseki, benzer miraseki diroki avande bu güneci ledi sadı vakteki pır deng da gelek peşketine ki bir dest kıstın. Mesela embejin şerre çektari tüne buci şaredariya Ahmet dest kıstın, şaredariya Batman dest kıstın, şaredariya Agri dest kıstın. Ligelek de vera şaredariya da bun deslatlar. Yani şerre çektari şu tür ne bu? Ev siyasete sivil kirin. Le darba leşkeriş bu siyasete kurt milad ekiye. Bu için milad ekiye çünkü bir darba leşkeri siyasetin kurdan eder ve pekeki Girani pişti darba leşkeri tasfiye bun. Yani dünyada tabi gelek sual hene yani belki ev hizbana darba leşkeri amade ne bun. Gorivi be hezne kiribun. Le pişti darba leşkeri devlet bir dijvari hat eser kurda. Yani bir dijvari ki pır mezin hat eser kurda. Yani embejin yani tu farkı nexist ari. Yani PKK'ye alakadar ne alakadar ya da Kurditiye alakadar ne alakadar. Her Kurdaki ve potansiyel düşman kabul kır o pır bir dijvari hat ser kurdan. Divi pevajoyu da PKK dest bi şerê çekdarî kir. Dema divî pevajoyu da dest bi şerê çekdarî kir ve demî ev konjonktüra dünyayê her çıkas ne müsait bêjî divî konjonktürê da hinek sempatik divî konjonktürê da şerê çekdarî. Tamam. Hejayê tehsîn. Ali Kurda bak. Hejayê tehsîn. Sempatik. Sala 1984 gava PKK dest bi xebatên xwên çekdarî kirî لدجی ارتشا ترکیه بدروش من کردستان که سربخو دموکراتیک و مزن دست بکر. آیا لجر همان دروشمان به درجه های 39 سال خباتا خو مشیا یا جی دروش موریاوان هاتا گوهرتن لگوری منفعتا تا که کسی یا جی ممکنه وی آلی و آلیدن؟ PKK dema dest bi şerê çekdarî kir ve cenab-ı Tejî anî zaman devletekî serbixwe û azad û yekgirtî dest bi vî meseleyê kir. Sebeb ji alî rêveberê PKK ji dem hatiye ziman ev mesele
yani دبی مداخوازا اگر سربخابونی نکرا ما او که پشکریا کردم من کار بو پیک بانیا yani viyadji usa izah dikin îro dibêjin ki yani ere ve rojê ji bo Kurdistanekî serbixa eger meşxwara nekira şiyar Kurda alîkariya me netkir yani ama di nava pêvajoyê de PKK gelek divî warê de stratejiya xwe guherand yani ew ji serxwebûnê hat konfederasyonê ji konfederasyon hani federasyonê en nihayet hate ew ki emrin özellik dibêjin vek muxtariyetê dev ji muxtariyetê jî berde îro dibêje ki Türkiye'ki demokratik yani eş Türkiye'de demokrasi dixwazim tabi li vir piskirêk îro ev şerre berdewam e hin şer berdewam e madem armançîro yani Türkiye'ki demokratik e ji bo çi şerê çekdarî çünkü demokratik buna Türkiye bir şerê çekdarî nabe çünkü demokrasi em bêjin bi metodên demokratik ava dibin yani şerê çekdarî demokrasiye ava nake şerê çekdarî mixabin yani mafên demokratik hebe jî wan ji holê radike çünkü atmosferekî din eva baş e mînak em bêjin dema pêvajoya aştiyê ev gotinê te garantiyê dide rastiyê waqeê piştî salên notan bi taybetî çima PKK bi îsrar bû ku bi şerê çekdarî dom bike piştî şerê xendekan heta roja evrûke çima bi îsrare bi şerê çekdarî bigihe armancên xwe madem dewleteke Kurdistaniya serbexûya yekgirtî naxwaze tenê behsa demokratîk bûna Tirkiyê dike îşê wan li başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê çi ye gelo rastî tabii bersîva vî mesele lazım tê ew bidin yani çünkü eger hûn nava sînorê Türkiye'de daxwaze ve demokrasî be eger ne hewce hûn şerê çekdarî bimeşî lê eger di perçê din da di îdaakî din lazım ew jî şerê çekdarî demokratik bûna Iraqê demokratik bûna İranê demokratik bûna Sûriyê bana bi şerê çekdarî nabin ama divir da bersîva vî meselê tune mesela em bêjin mesela hendeka da mesela hendeka çi bû ji bo çi mesela hendeka da 8,000 10,000 insan xistin bajara û nihayetinde ev insanlara hatun kuştin yani nava sînorê dewletê da tu çawa muxtariyettekî bê dewletê bê peyman bê lihevkirinekî tu dikarî îlan bikî mînakekî viya dünyayê tune dîrokê de mînakekî viya tune çünkü muxtariyet çareserîkî nav dewletê ye lazım tu dewlet re lihev bikî tu muxtariyetê bikar bî îlan bikî baş yani misal em bêjin peymana belê keremke kîjan peyman em bê peymana 12 Martê Kurdistana Iraqê belê yani devlet da Irak û tevgera Kurd ser peymanekî li hev kirine her çiqas şert û şûrtê muxtariyeta 12 Martê nehatiye jî berdewamiya û çêneviye jî ama peyman di navbera dewleta Irak û tevgera Kurd de çêbiye divir da pêvajokî wisa tune baş hêjayê Tehsîn PKK di lîsta teroriya gelek welatên cîhanê de di serê wan de Amerîka tu dizanî artêşa Tirkiyê hebûna PKK hem li Rojavayê Kurdistanê başûrê Kurdistanê weke hêcetekê girtiye dest bû hêrişkirinên xwe yên berdewam ji destpêka salê û heta roja evrû zêdeyî 700 hêrişên xwe yên esmanî zemînî pêk anîne li her dû aliyên welat ji ber hebûna PKK آیا PKK bi şerê xwe çekdarî li başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê çi bi dest xist? Gehişte kîjan armancê? Ew armanca wan bi rastî jî ji bo Kurd û Kurdistanî bûnê ye yan jî hedefeke dî heye? Yani ev mesele lazım değil, divî çerçeveden bir analiz kirin. Yek,
اگر گوری برجواندی کردا و کردستانیا به اف پیواجو وسا نمیشه سبب لباشور کردستان یعنی کردا به تکوشین آخه هند دلفت دست به خستنه yani idare ki wan heye, parlamento ki wan heye, hükümet ki wan heye, artêşe ki wan heye. Ev irada milletê Kurd a Başûrê Kurdistanê. Eger gorî berjewendiyê Kurda PKK tev bigere, lazım te vê ji vî idarê re hürmet bike. Yani meşru kabul bike û li hemberî vîya şerê çekdarî neke. Yani divir da prensîp çi ye? Li kîjan perçê Kurdistanê dibe birabe be, xwazî li Başûr be, li Rojava be, li Rojhilat be, eger Kurda destkeftekî bi dest xiste bin, yani wezifa me her Kurdekî em alîkariya wî bikin ya da piştgiriya wî bikin. Yani wezifa me xirakirina wî nine. Yani ji bo wî eger PKK gorî berjewendiyê Kurda tev digere, yani şerrê li Bakurê Kurdistanê bikşîne Başûrê Kurdistanê neheqiyê dike. Baş. Ji ber ki wê derê zaten hatiye azad kirin, wê derê lazim tê nexe qada şer. Şer nexe wê derê. Wê derê bê istikrar neke. Min pirsekê din jî merak kir. Çend rojan pêştir ji bo ajanseke navdewletî fermandarekê teqaûdê artêşa Tirkiye نویسکی بالکش یعنی برسوکی بالکش لسر شرع ارتش ترکیه هم بری پککی کربو گود جبو ترکیه پرزگری قهری مازن نسر کفتنه د شرع پککی ده لی پرزگری قهری مازن اویا کو دولتک کردی کردستانی لسر سنورن ما آواده با جبو ریگرتنه لپیشی آوابونا و دولتی جیاج دسته مته ام مکریه و ام بکنجی يعني بكيكي جبو ما نأوقاس مسألة كو أموان تنابكان ودشاري لهم بريوان دا سر بكفن تو چاوا ويدا خوياني شروفات كي ددما كي دا كروج بروجي چكدارين بكيكي زيدتر ارتشا تركيا برب باجارو كن هريما كردستان دكيشن قرقولين ماينده ددانن افا چه ذهنيته گلو Na divir da lazım te ev pirsa cenabê te pirsî ew mijî xwend yani yekê emeklî em bêjin ji kar ketiye û generalê Tirka şîrovekî wisa ne tenê wî di vî warê de gelek şîrove hene yani em bên PKK şerê PKK ya da îdeolojiya PKK ji bo me pir ne astenge ya da yani ne problemeki ne pirmezine ji bo me dibêjin ya zaten gelek cara ji tiştê wisa dibêjin. Devleta Tirkiye roja avabiye heta îro em bêjin ji 1919 heta îro 104 sale yek tiştekî dibêje. Yani dibêje ki netewperweriya Kurdî û servî zemînê avakirnekî em bên dezgekî Kurdistanî ji bo me xeter e. Yani viya 100 sale dibêje ne mesela PKK'da beriya PKK jî stratejîkî wisa meşandiye heta îro. Yani ideolojikî çep yani em bêjin ya da ideolojikî ne ser netewîtiya Kurdî devleta Tirk ji bo xwe pir xeter nabîne. Çekdar be ne çekdar be ew ne problem e. Çekdar be jî problem ne çekdar be jî problem ne. Ama mesela giring ev ki dibe biraz ser xeta ew kê nebe. Ser xeta netewîtiya Kurdî nebe. Yani ew ka wî esas dibêjin ya xeta û ya sor ev e. Baş. Gelek spas hêjayê Tehsîn Sever. Nivîskar û çavderê siyasî ji Amedê to her hebî.